Wek hûn zanin yanî bi rastî jî niha li herêma Şehba ev zêdetirî çar sala dorpêçkirinek heye. Yanî bandorê xwe li ser aliyên jiyanê bi tevayî dike û bi taybet li ser yalê tenduristiyê wek nexweşxana Avrîn bi rastî jî zehmetiyên herî mezin di hundir nexweşxaneyê de derdikevin pîşa me, astengiyên mezin. Vê di mehen dawiyê jî zêdetir yanî ev dorpêçkirin zêdetir hate ewkirin yanî bikaranîn ji cihê milê rejîmê de hewacizên ku nêlin derman derbas bê û bi taybet vê meha dawiyê di mehên dawiyê mada mazotê ê ku ji bo gel ji demsala zivistanê re werin bicihkirin li vê derê belavkirin. Bi rastî jî ev tişt nehat berdan. Bandorek mezin li ser nexweşxanê jî kir. Yanî wek cînetorên nexweşxanê Demekê hatin temrandin ji ber ku mada mazotê tine ye. Duho li danê nîro bi rastî jî li gundê Bênê, gundê Tinibê bombebaran pêk hat, dewleta Tirk bombebaran kir. Di encamê de sê kes sivîl li ber pezê xwe bûn, bi temenê 16 salî du birayê hevdu ne û yek jî 18 salî. Yekê ji wan a Es'ed Mihemîd jiyana xwe ji dest da bi temenê 16 salî. Du di jî yek jî birîndar bi giranî birîndar bû. Me hat nexweşxana Avrîn. Ji wê derê jî ji ber ku yanî derfetên tenduristiyê li cem me zeîf in, me rê kir bajara Helebê.